Çimkî ê me mutabaa dikin TikTok û Facebook û nizam çi û çi sebah el xêr ji wegî ro saet xwe ser mêkirinê we hezkirinê we her tiştikî we dikir ji me ro kenîsê di we ê Ewropî ê Kenedî ê Emrîkî Arjentîn Meksîk Brezîl Kûrye Sîn nizam ku derê giya mektûb dişandin bi rastî min nizanî ez ji we re hewl dimana lemho biçûçik el Efrîn de meşiyam Şemasûd em diçûyî monakî nav milet Min didî milet rehet e, min didî min digot ya Rab milet kê çû nas ke, ona kî ehbat heye, umidi tin heye, vê umidî ye. El Efrîn dimeşîm, sê roj el Efrîn bîm, berî ehem gund, min got vê mileta çiqasa mihtac Mesîh e. Min dilî xwe de we digot hinekî, mabênê xwe û nefsê xwe. Paşê jî ez çûm gund, zatenê ez gihîştim gund, rûyê din ez hatim girtin. Rûyê çarê bî, pêncê bî, xelkê bi min re got mîdya tijî bûye. Be ser wê kenîsê den dikin, be ser mesîhî û ortox î fidûl çêbî tê kitabê çi ye heva heva kitabê muqedes e. Taban ê pir did bî. Bes çiqaso xweş bî ino em 24 mere di xirfokê de bîn 24 meriyo zonî ino ez ji mesîh hez dikim. Û 24 meriyo ser selûs zonî. Û 24 meriyo zonî ino ruhî pîroz kê were. Min ser ruhî pîroz den kir. Di diya siya şebabê kurmanc got, Qesîs, got em hatên tê me têkê ovê. Min got hela wîn werin. Meseleyê ovê li ku derê bî ez ê te têkim ovê. Ne mesele ez te têkim ovê. Mesele tê îman kê. Fe miletî me mihtac şûrê Xwedê ye. Miletî me bi hewcedarî ez û tu va şûrê Xwedê wext e em biçînin. Emîn. Min xwest hinekî vê sibê ewa tecîh kim. Tengosî ellema hene, tengosî ellema kê werin. Bes di ortê tengosiyê de ez kê çi bikim? Di ortê vê hepsê de ez kê çi bikim? Di ortê qiyûdo de ez çi dikim? Ez kê çû teserruf kim? Noko ferq pir bî mabêne hepsê silef û hepsê didiyê. 2008 ez şeş mah ketim. Bes wê çanî min ser rihî pîroz nizanî. Eleqê min bi Xwedê re tune bî. Şûrê Xwedê re tune bî. Nizanim ferq vê heva ez dibêm şehr esel bî. Sehî heps bî. Bes şehr esel bî tu zanê xêr e. Yek bi min re bînavî xwe Ruhul Qudus. Tê vîrê we kenîseyê me min çiqas ser Ruhul Qudus den dikir, dua do, min digot mila sibê re bin bi Xwedê re bibên sebahil xêr. Min den dikir ez dibosîm xêr min digot xwesko xwesko milet zanibê ino çiqas ruhî pîroz rind e. Di hindir we hepsê de berî giya ji min re ino seke çiqas rind e. Ruhî pîroz tişkî xweş e. Yesû el-Mesîh dixwe di Încîlê Mirqos de dibe ha ena me'akum Qusûr af ke ez zanim noko mewdû dikê çi ser çi me re denkê tawl û belkan ez kê noko ji we re olim. Ez kê du nuqta ji we re bêlim toliyê heta heftê tê. Îmanê te mesîrî heyatê te digewre. Bî kêle xwe bi îmanê te mesîrî heyatê te digewre. Çi til nû îman e, çi til DNA di hindir heyatê min û te de ye. Okey. Ve işte heba heru ez kê kî du nuqta çûçik denkim û ez kê herim em kê ser îmanê denkin. Ez kê we tecîh kim û xwe tecîh kim. Waad ino ewa ehbat nakim. Waad ji min de. Û ez dengî xwe jî ser we de bilind nakim. Xelas waad. Ne la ino ew baqil bî ma bes ino ewel car wîn tên. Kî ewel car tê vê kenîsê destî xwe rake çepik kê ji giya re lêxin. Me'nê wîn nerevin, netefşin, wîn gî werin tecîh bibin. Dew şeş, 33 ji Încîlê Yuhenna. Yesû el-Mesîh xeberê didê me, dibê di hindir olemê de tengosî heye. أخبرتكم بهذا كله ليكون لكم سلاما فإنكم في العالم ستقاسون الضيق ولكن تشجعوا فأني قد انتصرت على العالم. وإيش ثقتك جیوشه عالمه و تنگوسی وینزانن تشکی تنه هبی اوکی و اگرتم و اکاتم حبسه و تقریر به من رو کرن و نظام چه کرد اوکی بس وینزانن چه هبی اوکی اما اببم قسوته کنیسه من چیچ که خوربی انه شباب هنه شور خود زانن شور خود ویرانه نه محتاج منن اما که دیدیو اما قسوته قچک خدا بیم بس مدگو یا رب قچک میجی تسلیم تا وینزانن دگو ای پوشمان ببنگه ایش گوینن سریمه لانه عجله برم جم مسیح. بولس گو از آنم از که هرم کو. Ez zonim ez kê kê bibînim. Wê îştê îmonê me hebî ino okê bî rind bî ew xerop bî ez kê ku de herim. Û hev mektûbo hûn konin bi xok birokê xwe re bibin. Okê piştî mirinê em kê hen ko. Cî me li ku ye. Çiqas o xweş e ji noko de meselen yek ew xokik ew birokik ew molik dixê molê xwe hozir dike hozir dike ji dewatê re zonê ke herê ku zonê çi di molê gêndi de heye li xwe naheyre. Noka em diçîn molê xelkê meselen em kosê ofê ez sibê ro dibîm ez kê niskefê vexim ez nizanim xêr e ez li ser molkê me ez hîn Xizênê û cî niskefê û cî qehwê berî ew em girtin. Ok. Ez ketim hepsê ortix min zonî şebo bo tiştî xwe di kudo vedişêrin. Bes ez û tu vo çiqoso xoş in. Yesû el-Mesîh we'd û sûz do me ino ebnî lekum menazil fis-sema. Molê me heye. Hozir dibê. Melekût heve ya heba. Melekût ino em sîqet kin û yeqîn kin ino tiştiki ji me re heye û tiştikî xoş. Tiştkî rind. Wê îştê Yesû got, We'd da me, guneh gî şehr esel e. Tengosî kê werin, ekîd kê werin. Û tu zanê xêr e? Ne manê tiştî yo, timî min digot, min li Heleb wa digot. Min digot ya exî, tu bibê meselen kes li alem zotinê xelos bî bî rûyê din. Me hîvarê mubara sêr kir û zotinê. Min got sekin qiçkê di me gî rû diniştin, digirtin hev de. Hew dibê Cristiano ehsen laib e, hew nizom dibê Messi, hew nizom dibê çi, hew nizom dibê çi. Filon ferîqokê vexe. Hûn zanin ferîqê melekût û keptên Yesû el-Mesîh berî 2000 sol kes li alem bir kes el-heyat el-ebediyê ji me re honî. Em di wê ferîqî de ne, ne di ferîqî erdî de ne. Emîn. Wê îştê min didî qiçkê me leibîno hez dikin, ji futbol hez dikin, nizanim çi, hewkê bibê, hewkê bibê. Min digot Qe Xudan nabên ti xêr we dike. Min got ge qiçkek di wê ortê de rabê anakî bi pîşê ab ke û xalka wana bibe. Emo xalo û bavo qiçik ez ji Yesû hez dikim. Min got ê her sîlano bixwe. Gam morti. Totî ji me re. Min got ji ê alemê ê virek ê jina hez dikin ê qiçkê xwe xêr şer'î tînin. Qiçkê me ji wan hez dikin ne mişkile ye. Bes lawik ew şexsek ji wan qiçke kanakî derê bibe bav û ap û xal û ehê xwe ji Yesûa hez dikin. Min got bibînin wê qiçka keprê gênde kê çû bibe. Dûre deng kin we bîlê ne we. O no niyodî tebîî fitilî. Seke Sûretê le'ibîno bi hundir gidero xistine, bi hundir ûdo û xurfo û kurtikê di le'ibîno xwe dikin û reqemê le'ibîno milo qiçkikî salîbik çûçik onokî tê kiro. Li Efrîn, Kobanê, Qamişlê, Hesekê nizam li ku derê. Qiçikê çû bibon. Dêkê her şimkik lê xistono gî werim hûn dîlok. Wê îştê ehebe min digot me çi kir gi me ji Mesîh hez kir, xeyo me çi guneh kir? Wiqaso sol in em diçûn filan derê û filan derê û filan derê me novî pir kes o wiqaso sol in okê me her û bes got ez ji Yesû hez dikim tu zirar bi te bî bi berîkê te bî min got ez ji Mesîh hez dikim çi zirar bi te dibê xêr e xeyo çi kirî vê mêrkî bi we? Se lûmeş te kirin ku çi bibê niyot we dibê. Ne bibê xerîc û hbûs we dibê. Em elimî ne. Bila li min gilekin. Wano ku belkî em bigirin çîçkê hêdî bibê, nizanim hîn kê zêde bibe. Bi îsim Yesû. Yesû ê rabî ji nav miriyo. Yesûî xweş em banê dikinê. Emîn. Ne şexsikî mirî û eşxasê di mirî em banê dikinê. Yesû ê rabî ji nav miriyo. Yesû ê heyat ebediyê birî ji me re. Elî l fexr ez pê wî kevim. Elî l fexr ez murted bim maneyê Mesîh. Qenebkê ber min naelînê xeropiyê û nerindiyê û viro. Zanin hinek di hepsê de bîn lilesef hewl dan ji min re ku mesela hew kulfetê xwe rûniştine cîrana tê dayî maneyê li eno bîra konî nizam maneyê çonî di hevdi didin. Kurmanc em gihîştine ku derê xêr e maneyê çi? Qediyê me çi bî? Hinko maneyê bizin û ke'riko li hevdi dayî ke'rikê min birine. Hinko nizam maneyê çi tu lê dinirê û. Islahek gerek e, islahek îctîmaî. Yesû el-Mesîh di cîkî din do. Dawd du, 24 di Încîlê Yuhenna de. Mero çêrê dibe tenê gênim ginemrê semer nodê. 24 Dawd du, 24 Dibe bi rastî bi rastî ez bi we re dibêm heger tenê gênim bi tenê bimîne nekeve erdê اذا لم تمت فانها اما اذا ماتت فانها تنتج حبا كثيرا من يتمسك بحياته يخسرها ومن نبذها في هذا العالم يوفرها للحياة الأبدية. Paşê dibê çi 26 من أراد أن يخدمني فليتبعني. يسوع المسيح dibê kê xizmet mike pê mike. حيث أكون أنا يكون خادمي. Cî ehlê kê li wir be. Erd ono dixê ez û edimeşîn digu em giştin yani em giştin hudûd gîtar men'a kirin gu nameşê te gîtar têkê. Em çûn cîkî hinek yani gî pontoron vemoltin heta wir pûr dirêj in. Şûrê min bi rê de bi jinkê xwe re got min got ez kê çû quçkê xwe wînim vi derê ciyî musîqa ku Xwedê musîqa çêkir û lehn çêkir û kilam çêkirin. Xwedê dixwaze em şo bibin. Gi şexsî naxwaze musîqa têkeve vê bajara kerê ku em nizanin. Gîtar memnû bî. Heta min bi eskera min got weqasa sîlah dikeve mesmûh e bes gîtar memnû e. Tema ev xwe nikonim. Mişkilê me ev xwe nikonim. Min got weqasa tişt dikeve Sûriyê ne memnû e, gîtar memnû e. Got ele eye elê musîqiyê memnû e. Ona tu pê difikirê Yesû wê tiştê dibê dibê teneyê bi tenê bimînê doxeyê em huskut bin. Teneyê bi tenê bimînê doxeyê ez û te vo heysu yekûn xadimî heysu ekûn ene yekûn xadimî. Ez û te vo doxeyê em xizmet qediyo kin tu zanê meelmî te çi qasa xweş bi te re bê bîrin werin. Wer kêlek min bisekine ev te fexûr im. Çi qasa xweş e Yesû bi min û te re bibe rûkê ji ro ev te fexûr im ev te serî xwe bilind dikim qîza me loyê me leno te înkar nekirim. حيث أكون أنا يكون خادمي. Wê tiştê hebe çitil nû îman di hundir me de ye. Ez û tu vo ê yekê min got tengosî ê di diyê di ortê wê tengosiyê de nûî îmanê di heyatê te de tê der. Hewa ê şedeliqiyê ji te re bide. Emîn. Wê tiştê îmanê xwe elan ke bi îmanê xwe fey meke yek car em fey dikin. Mesela em çûn salîb mekinê, em çûn Mesîh den meke, em çûn ser nên mê mekin. Li ser nên mê mekin. Molê xwe dike me bê em ror bîn min got ka em mêkin. Ko qiçkê min disekinî qîzkê min çûçû kona dikin. Em li mêkin. Em ji ber îmanê xwe bi fey nekin. Wê tiştê ya heba em îmanê xwe biîşin. Milo qediyok me heye îmanê xwe çû e'lan kin. خير لأنه يسوع قال أنا هو الطريق والحق والحياة لا أحد يأتي إلى الآب إلا بي. Wê tiştê îmanê xwe fexûrim min ne eybe kirî min ne ezr kirî min ne narindî kirî min û te vo لأنه me îman kirî. İman çû tê dixwe ez te vo bibîsim. Berî giyo de ayet çûçik hene di Rûmiyê do الإيمان بالسماع a pir pe'n dirêj nokim di Rûmiyê dehe do Rûmiyê dehe dibê dixwe إصحاح dehe آيات دو حفت إذا الإيمان نتيجة السماع والسماع هو من التبشير بكلمة المسيح. إيمان دغيا ببيسم ودغيا هندر مدو التغيير كتشي إيمان چی جی هو اعتراف دغيا از اعترافكم ان اعترفنا بفمنا ديسو نفس دوي اصحاح ده دبيتش ده انك ان اعترفت بفمك يسوع ربا وامنت في قلبك ان الله اقامه من الاموات نلت الخلاص. وإيش تدغي شخصك دیندار هات کرد جمع گو تو مسیحی گو آه. خلاص کرد درس خو پشت فتلی جمع گو مسئله اب و ابن و روح قدس چیه؟ رونه پیش از که از و بنعمتی خدا از که حلقه که چه مگو آه مسیح ده هندر خدا دو بی و كلمة الله ده هندر خدا دو بی و روح الله هندر خدا دو مگو بحر. Û tirmizî ovê û kosê ovê û buxar gimegî tehlîl kir. Me hot, me ov kûm kir û me tehlîl kir. Unsurê ovê, anasir, adaê, DNA, di xeyrê guno yek in. Min got wê îştê Allah wel kelîme wel ruh yek in, te xwest nexwest yek in. Wê îştê in i'tereft bil kelîme el mesîh el kelîme el mutecesîde çi pê ve heye? Mesîh şûrê Xwedê ye. Û ruhî Xwedê ye û do kes ser erdê û hot tecessud bî û fitilî tilqaîyen gerek biftilê ciyê berê li kêlek Xwedê, li poş Xwedê, li îçê Xwedê, li hindir Xwedê do ye wîn gî secde dikin, doxê wîn secde dikin, doxê wîn li mê dikin, wîn ji wê Xwedî ro dikin. Wê îştê gi şûrê Xwedê di hindir Xwedê do ye, kêlek Xwedê ye, poş Xwedê ye, pişê Xwedê ye, ez nizanim la ye'lemul geyb illallah. Wê îştê çiqasa pêxember hatine ji torîxê do heta rû herû Gi secde kirin, ji Xwedê re secde dikin, şûrê Xwedê re secde dikin, ji ruhê Xwedê re secde dikin. Çi pêvoyê ge evê tiştî şerh kim? Kê min bixwin, milo min bixwin. Min hewl da, min hesretê di xwe de nêhiştin. Dendir hepsê de. Noka yekê bê ê li derve û li Ewropa em neyîrin denkin, ê den meke. Bes me xwe den kir, lano ilî fexir ev Mesîh den kim. Gu kitobê me dibê nizam çi min gu kitobê me dibê rihî pîroz ke were. Rihî pîroz ke were ji giyoro ne ji hinkoro. Ne bes ji hinkoro. Wê işte heba kitobê pîroz bi me re dibê ez û tu vo em îlan kin. Ez sema paşê çi? Wel îlan. Îlan kin. Wê işte îmanê me dixwe ez çi îlan dikim. Şexsek hebî Ez kê bes ser wê şexsî den dikim. Ez pehn dirêj nakim waad xelas. Daniel. Berî têkevim hepsê bi rûkê didiya min qisatê Daniel hat. Qisatê Daniel, Daniel çûyî mujtemekî ecer. Çûyî der wingî çûyîn gundo ew çûyîn gundê xwe hotên ew hinek exbarê gundî xwe. Fe Daniel çûyî mentiqokê Û qerar derket, di her îshahê şeşê her û ji xwe re bixwînê. Daniel bî mesûlek, bî mesûlek di wê mentiqê de. Bes Daniel mişkilok xwe heye. Rûbirû sibê nîr û îvarê pencerê xwe vedike li mê dike. Bon xwedî xweş dike. Wezîro û mesûlîno lonoko yek di molê xwe de bon mesîh dike. Çi zirar bi te dibe? Daniel dibe pencere vekiribî terê îshahê şeşê bixwînê. Mane anokî ayetê bi te dim jî şeş ayet dehe. Dibe Daniel çûyî wesîqe gîştê poşê ومضى إلى بيته وصعد إلى عليته ذات الكوى المفتوحة باتجاه أورشليم جثى على ركبتيه ثلاث مرات في اليوم وصلى وحمد إلهه كمألوف عادته من قبل. Dibê Daniel tişt kir, deng kir, dengî xwe bilind kir. Cîran jê zeecîn. No, dengî xwe çû mola xwe, pencerê xwe vekir, destê xwe ro kir û li mê kir. Dibê Hemedallah, salla ve hemedallah keadetihi. Paşê temam bike. Fetecemme'e el-muteamirûn. Hinek bi hevdê re ê teqrîr re yazmîş dikin, bi hev re kom bîn. Got xetê te rind e, weyî deng got na na xetê te rind e. Dibê fetecemme'e el-muteamirûn û gotin, Daniel derê ber Xwedêkî digere, maqûl e. Lo çi zirar bi pere ji kîs te darin, niko Daniel ban Xwedî xwe kir. Çû gundê xwe mêrik û çû serî çê û destê xwe ber Xwedê. Çi zirar bi gund bî. Vê tişto dibe. Eheba dibe çûn xeber don Melik got Daniel bon Xwedî xwe xweş dike. Melik bonê kirê. Bonê kirê û vêro got. Qerar derketî êd wekî te em çekin hepsê. Em çekin Cibbil Usûd. Êno ku ser Cibbil Usûd jî teqrîr ke bi me re rokin, me re nizanê. Ne mişkile ye, dibe, Feqale Melik li Daniel inne ilahek ellezî te'budhu daimen yunqizuke. Daimen yunqizuke. Wê xwedî te bonê dikê ke te xelos ke. Wê îşte hebe. Temam dike dibê rûyê din sibê zû melik çû Daniel çe kirin çi Cibbil Usûd Cibbil Usûd neno ko yanê ele mo şêro wînin me'ê te do qurtîn no no eşxasin hene ji wê şêrno xeribtir in di heyetê te de konin te dirono gez kin tenayî bikin hinek hene bi çavo poşê Dibê Melik sibê zû robî û çû çû Cibbil Usûd, musri'an îlâ Cibbil Usûd. Fedena minhu we nadahu bi sewtin hezîn qaîl, Ya Daniel Ebdallah el Heyy. Ya Daniel î xwedî xwe xoş. Ono destî xwe ro ke tu tu. Bibe ez şînê Daniel ez dibêm xwedî min xoş e. Xwedî te xoş e lê mirî ye. Gixoşe tu ji çi tirsî ye? Wê îştê dibê Melik gû, Melik Şedeliqido. Melik Şedeliqido ino xwedî te xoş e. Melik Şedeliqido. Bi teqrîrê di ew ê giyo gerek ez sê mo heto sol ke heto sê sol. Bes tu zonê xoko me birokê me. Min sîqet kiribî ino rûkê ji ro emom ji Mesîh ro, emirim ji Mesîh ro. Bes ez onim xoş e. Ez onim xoş e. Ez dûrê no seknim hele yek robê, hele sekê no no robî ji nov miriyo. Robî ji nov miriyo. Wê îştê derdûrî te ke bibên lo tu bon kê dikê wi qoso mekine. Mekin bînê xwe bi hezkirinê ye. Emîn. Poşê Melik dibê çi bi Deniyêl ro. Hîneizin feriha el-melik cidden ve emara en yuxricu Daniel min el-cub feas'aduh ve lem yekun qed nalehu ey aza li'ennehu amene bi ilahih li'ennehu amene ez kê vê di şûro per bikim îman ke bi xwedî xwe amin bi ilahek melek jî îman kir ê yekê î'lan ke îmanê xwe ê didiyê Îman ke bi îmanê xwe. Emîn koro bin em pê bisekinin vê sibê. Dixwest onokî tu vê dişûrno. Xwe koma birokê me ser Mesîh tu zanibê ino bi te re ye ha ene me'kum ha ene me'kum kullel eyyam. Ez dixwazim tu îman ke destî xwe rokê em konin onokî bi hevdu ro destî xwe Rokin bibêne Rab ne bes em îman dikin, em sîqet dikin ino tu Rabî ji nav miriya. Yesû el Mesîh şûrê Xwedê berê û noko û heta bi heta. Onakî xwe têk nav destî xwe gi îmanê te zeîf e, ew te hîn îman nekirî, ê li me sêr dikin. Ez nizam tu li kîjan bajarî li me sêr dikê, bes xoka me, birokê me. Her kesek li me sêr dike li vir, li dervo, li Ewropa berî giyo îman ke bibe vê îmana min ji hundir de bigewire û e'lan kim îmanê xwe, aşkere bikim, efey nakim. Ê didiyê Derdûrî min feamenû biîlahê, derdûrî min jî ê îman kir. Dixwe e îmanê xwe îlan kim. Dixwe e bibim erê xwedî min xweş e, dibîsê. Her wanokî tu wê şexsayê hîn tu ser Mesîh nizanî hîn te qerar nebirî, ew te bir tu sor bî, fetrokin, tu norê ti dero, tu norê şûrê Xwedê nobîsê, ew tu sor bî, her û şîn do sûzê xwe ecerlemîş kir. Her û bibê. Ya Reb Yesû, ez îman dikim Tu li ezmên e. Yesû el-Mesîh, ez îman dikim Tu kê min bixeyrînê û Tu bi min re ye. Ez îman dikim ino Tu dilî min bixeyrînê. Ez îman dikim ino Tu li ezmên e û Tu xweş e. Ez îtîraf dikim bi gunê xwe li pişê Te. Ez dibêm were têkev dilî min û heyatê min bixeyrî. Ge tu îmanê te zeîf e û bibe ya Reb peyvê xwe çek hindir milo kizût bin di hindir min de milo şîn de ya Reb agirê rihê pîroz vê kevê her wanakî tu wê şexsayê ku tu sor bûye tu nexweş e tu rehet e tu dibê heta çi wext her û destî xwe veke carek din bê rihê pîroz ez xwe teslîm te dikim rihê pîroz ji derve û ji hindirî ve fikrê min dilê min heyatê min gî teslîmî te ye. Were min bixeyrîn, were min bixeyrîn, were min bigewir. Ruhê pîroz ez îman dikim ino wek kitabê pîroz. Soz dan me, te got ez bi te re me, la texaf, metirse, ez bi te re me. Hiro ya Reb, hiro tirsê, ruhî tirsê dişkînim bi navê Yesû el-Mesîh. Hiro ruhî nexweşiyê û rehetbînê gi şekir, gi dext, gi îhbat bi te re çêbûye, xêr e ban Xwedê dikim, ban Xwedê dikim nabîsê. Lî kul şey weqt. Hinek hatin cem Mesîh got, Bavkî vî şaş wî lê dêkê vî Mesîh got, Ne hew, ne hew, lê milo manê navî Xwedê bilind bibe. Hiro tu dibê el mê dikim, mê dikim, mê dikim, texyîr çê nabê hiro sîqet ke texyîr çê bî çê nebî e nehatime manê vê tiştî lê hatime li ena ez ji te hez dikim ya Rab. Hiro ya Rab zimanî min, fikrê min, dilî me, hiro ke miletî Kurd em tên pişê te ku em destî hev di bigirin rokin bonono wek hefte hefte beriya her monokî me hefte hefte destî hev di bilind bike bilind bike hiro bibe ya Rab em em xelasbînê dixwazin ya Rab em xelasbînê dixwazin xelasbînê ji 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 fesadliqiyê xelasbînê ji ji nerindiyê xelasbînê ji nexweşiyê xelasbînê ji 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 ebûdiyê In herrerekum el-ibn febilheqîqe tekunûn ehraren. Hiro ya Reb hurriyê ji Mesîh em dixwazin. Hurriyê Mesîh dayî me. In herrerekum el-ibn. Ya Reb çi qiyûd hene bişkin, çi lanet ser miletî Kurd heye bişkê. Em bibînin Kobanê û Efrîn û Qamişlê û Til Hasil û Til Abyad û Serîkaniyê û çar parçe Kurdistan bi hev re Kom dibin ya Reb û em bibînin ya Reb nahdak ruhî çê dibe di nav miletî Kurd de. Em bibînin miletî Kurd ya Reb nema ortax parçebîn û nema qiçkê xwe dikê qurban lê qiçkê xwe dişînê îmanê heqîqî û îmanê me bi te heye ya Reb çû li ezmên ya Reb çû li ezmên em kê bi azadî deng kin em kê bi şobînek deng kin bibên pîroz li ser erdê jî di mentiqê me kurdî de jî li her cîkî em bibînin ya Rab navî te bilind dibe teranîm vê dikevin tesbîh vê dikeve navî te tenê bilind dibe pîroz dibe hev îmanê me ye ya Rab xortê di me di nav destî te de ne em dişkînin ya Rab em dişkînin vê eşxasnê heba û muxedîrat Tewzî dikin nav şebaba, nav qîsko, li her cîkî, li cam'a, li mektebê, teatî, ya Reb çiqasa pir bî, ya Reb li Heleb û li Efrîn û li Kobanê û li Qamişlê ti carê teatî ya em mê dikin gî werin girtin û tobe bikin ya Reb. Navî Yesû el-Mesîh vê meselê ya Reb derzîya û muxedîrat û her tiştik idmenet nav milet do ya Reb em dibînin ya Reb çû menesetê pero Çiqas eşxas ketine murahenet û pero û malkê xelkê xero bûye, em mê dikin vê lena bişkê ser miletî Kurd. Ercûk ya Ruh Allah destî xwe dirêj milet kî ecer şûn do roke ya Rab. Milet kî li gor meşîetê te û xwestekê te tu ji nav me roke em bibînin cîlek ji bawermendo, cîlek ji mu'minîno, cîlek ji ebtalê îman. Li vir, li Libnanê, li Sûriyê, li Şerq el Ewsat, li Wetan el Erebî, li Ewropa, li Keneda, li her cîkî em bibînin eşxasin ji nav miriya radibin û îmanê xwe îlan dikin ya Rab û ji ber te ve fey nakin. Bi navî Yesû el Mesîh em mê dikin. Em mê dikin ke kenîsêt Kurdî bi hev re em kom bîne. Xizmetkarê kenîsêt Kurdî her cîkî em kom bîne. Em dibên ya Rab tu pîroz bibe di nav me de. Tu pîroz bibe ya Reb, tu hezkirinê xwe hîn û hîn biherikînê ser me. Ge em hevdi bilind bikin, hevdi hez kin, hevdi teşcî kin. Bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz şebî Xwedê dibê. Şebî Xwedê dibê. Emîn, emîn, emîn. Ji wî tenê re pîroz bê, pîroz bê, pîroz bê. Gelekî xweş bû, sêvekî zû bû, bêjin hallêluya, hallêluya, hallêlu. Gelekî xweş bû, sêvekî zû bû, El Xwedayê xwe rast hatin. Gelekî xweş bû, sêvekî zû bû, bêjin hallêluya, hallêluya, hallêlu. Gelekî xweş bû, sêvekî zû bû, El Xwedayê xwe rast hatin. Lay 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 lay.